Dema we xweş be. Kêfxweş im careke dî li gel we bim. Bo pêşkêşkirina helbestekê ji helbestên Melayê Cizîrî. Bêguman helbestek wî balkêş tê bîra mirov dema ku Cegerxwîn digot, Xêzên me nivîsîne bixwe ayetî kurd in, dê piştî me re ew di civatan de bixwîn. Bêguman her dem û her gav em ê li helbestvanê xwe vegerin û em ê wa xêzê ku wî nivîsîne em ê bixwînin. Ew xêzên zêrîn ê ku ji me re li pay xwe hiştin, bêguman Cegerxwîn wek dahênerekî di helbesta evînê de hat xuyakirin wekû ku di helbesta niştimanperwerî de jî wisa bû. Îro em li ber in ku em helbestek wî evînî bixwînin. Dema ku mirov noq dibe di evîniyê de û evînî dibe desthilat li ser mirovan, tişt di destê helbestvan de nedima ji bilî ku helbesta birêse û êş û azarên evînê di wa de derxe. Vêca em îro li ber helbestek ya Cegerxwîn in. Gelek cara min gotiye ev helbest xweştirîn helbest e. Lê ez nema zanim kîjan ji wa xweştir e ji ya dî ji ber di her yekê de tiştnî balkêş tê de hene. Vêca ez ê ji we re bixwînim û hûn dimînin hûn Bibînin bê kîjan ji wan xweştirîn helbesta Seydayê Cegerxwîn e. Sernavê wê Pêjname kir û hove neda. Pêjname kir û hove neda rengê xezala dûr ket û nerî her du bir û rengê hilala Dûr ket û nerî her du bir û rengê hilala. Min got çima wer direvî qeyma nenasî. Go şerm û fihê te me ji van dost û hevala. Go şerm û fihê te me ji van dost û hevala. Min got de were da bi edeb biçme tewafê, yek bewse ji qewsê bêrûwan bo min helal e, yek bewse ji qewsê bêrûwan bo min helal e. Go ma te dîye fitwa te qey qewlê qedîm e, min gotî bi min qewlê qedîm xewn û xeyal e, min gotî bi min qewlê qedîm xewn û xeyal e. Ez miftîyê işq im bi xwe fitwa min evîn e. Go miftîyê işqê tê wî fitwa ta betal e. Go miftîyê işqê tê wî fitwa te betal e. Min got wî laleş bi xwe hatim ta bibosim. Go xirqa û bendik tune bin ev jî mehal e. Go xirqa û bendik tune bin ev jî mehal e. Min gotî cegerxwîne di benda me dinalî. Go rast e cegerxwîne di benda me delal e. Go rast e cegerxwîne di benda me delal e. Destê xwe bi min da û me ser ber bi piyan bir. Go na tu cegerxwînê min î hilkişe bala. Gona tu ciger xwînê minî hêlkê şebala. Gelî biradera ev helbesta xweş min ji we re pêşkêş kir bi hêvî me ku bi dilê we be ta careke dî em hevdû bibînin bimînin di xêr û xweşiyê de û gelek silav bo we û bi xatirê we.